Birêz Şahoz Hesen gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Ez dixwazim li hinekî te behsa ev kongira heftemîn ku hûn her du hatin hilbijartin ji bo serokatiyê. Hinekî hûrbîniyê vê kongirê li ser çi bû? Tenê ji bo serokatiyê guhertina serokatiyê bû yan hin bername em bêjin tektîkên nû di nav partiyê de hişt ku hûn vê vê kongirê li dar xînin? Belê serî de silav û rêz ji bo we û temaşevanê we. Kongira me ya heftemîn ya asayî bû. Her du sala kongira partiyê çêdibe. Li gorî wê di wextê xwe de hat pêkanîn. Yanî kongre di wextê xwe de pêk hat. Êdî di nava ji amadekariyên kongreyê ê hatin kirin hinek guhertin jî êdî pêwîst bûn. Yanî di nava van du sala de gelek pêşveçûnên girîng çêbûn hem li Rojavayê Kurdistanê hem di giştî Sûrî de. Yanî li gorî wê pêwîstî hebû hinek guhertin jî çêbibin. Yek ji van mijara jî mijara guhertina hevserokatî bû. Her çiqesî di nîzama me yê hundirîn de yanî şertekî wilo tune bû li hevserok bên guhertin ema wekû prensîbekî demokrasiyê pêwîstî bi alûgor guhertina Rêveberiya partiyê yan hevserokatiya partiyê pêwîst hem hevserokên berê baştir dîtin guhertinik çêbibe û bi giştî jî civata giştî ya kongira me de ev ya qebûl kir, pesend kir. Wekî di jî hejmarê endamên meclisa me li gor pêwîstî û berfirehiya kar Pêwîst bû em hejmarê zêde bikin, di vê kongreyê de hejmar jî hat zêdekirin. Di aliyê dîtir de, di aliyê siyasî de yanî di nava van di sala de hem li ser erdê pêşketinê çêbûn, li bakurê Sûrî, di giştî Sûrî de gelek pêşketin hebûn, pêwîst bû evana bihatana guftugokirin û partî xwe li gorî wê Êdî rêxistin bi ku gava bavêje. Belê. Birêz Şaoz hinekî te behsa siyaseta nû kir ji partiyê re. Te got niha guherînî mezin li him li herêmê çêdibin him li cîhanê û di nava Sûrî bi xwe jî de guherînî gelekî berçav çêdibin. Çi siyaseta nuh di nav destê we de heye gavên nuh li gor şert û mercên yê di hundirê Sûriye de û di herêmê de? Bi rastî yanî ême wekû partî û bi giştî jî li gel hevkarên me yên hêzên demokratîk yê li Bakurê Sûriyê em bi hev re kar dikin. Projeyekî me yê li ser erdê eva sê sal in çar sal in pêk dihat bi rêveberiya xweser Gavên girîng hatin avêtin. Di aliyên pêşketinê dê yê li Bakurê Sûrî çêbûn gelek herêmên nû hatin rizgarkirin. Meclisên sivîl yê wan herêma êdî çêbûn dikarin xwe bi rê ve bibin. Em jî ji aliyê xwe ve piştgirî û destekê didin wana. Proja Meclisa Sûriya Demokratîk gavekî girîng bû di vê dema derbasbûyî de ew jî hat pêkanîn û wekû projeyekî ji bo çareseriya giştî pirsa Sûrî de di hundir de li ser zemînê axekî azad wekû Rojava hat li pêşxistin. Ev ya bi xwe pêşketinekî pir girîng bû. Avakirina û pêşxistina sîstemê federaliya demokratîk ya Bakurê Sûrî bi ketina pêvajoya hilbijartina û bi xwe jî pêşketinekî dîrokî û pir girîng e. Yanî cara yekemîn e di zemînekî azad de hilbijartinên federalî, sîstema federalî pêk tên. Em wekû pêşeroja Sûrî pêkanîna wê û serkeftina wê bi rastî û çareserkirina pirsgirêka ancax di sîstemekî demokratîk de be. Ev sîstem ji bo yekî demokratîk be, ji bo yekî hîn bêtir derfet hebe Hem ol, hem netew, hem herêm bi giştî karibin temsîla xwe rast tê de bibînin. Pêwîstî bi wê heye sîstemekî federal be. Em vêna rast dibînin. Niha demê em dibêjin sîstemekî federal be, demokratîk be, em bi vê li ser esasê demokrasiyê em dixwazin yekîtiya Sûriyê ji niv re ava bikin. Ne li ser esasê zordariyê, ne li ser esasê înkarkirina netewên cuda cuda yan olên cuda cuda, Ne li ser esasê gi hinek hemî desthilat dest wan de bi wekû gi berê hebû yan aloziya gi netîca wê de wilo derket pêş. Ji bo wê riya çareseriyê ancax bi pêkanîna sîstemekî federal yê demokratîk be. Dirûşma esasî ya kongra me jî ev bû. Em ê di vê çerçeveyê de kar û xebatê xwe dewam bikin. Em bi wê baweriyê gi ev tekeriya gi dikare çareseriya pirsgirêka bîne û êş û azarê gelên gi li Sûriyê jiyan dike kêm bike û bikeve rêya çareseriyê. Belê birêz Şahoz yanî wekû hat ragihandin Herêma Kurdistana Iraqê referandûm yan giştpirsiya ya bo serxebûnê pêk anî. Helwesta partiya we bi giştî û wekû niha siyaseta nû di bin serokatiya te û birêz Aîşa de wê çawa be gelo nerîna we di aliyê referandûmê de û ev gefê ku niha tê kirin ji aliyê em bêjin Tirkiye, hikûmeta Iraqê, Îran û ev welatên derdora Herêma Kurdî ve. Niha yanî siyasetên gefxwarinê, siyasetên îrada gel nas nakin, siyasetên ne rast in, ne di cî de ne, gelek alozî, şer û pevçûnê bi xwe re tînin. Bi taybet siyasetên înkarkirina mafê gelê Kurd bi hemî rengî, bi hemî awayî êşên mezin di sedsala derbasbûyî de bi xwe re anîn. Bi taybet li Başûrê Kurdistanê ji Enfal bigire, ji Helebce bigire mînakên berçav in. Ji bo wê yanî bi wê hêviya gi bi rastî piştî gi rejîma Be'es rûxiya di Iraqê de gi sîstemekî nû çêbibe, her kes karibe xwe tê de bibîne. Derfetê vê di astekî de çêbûn lê bi serî nebû, kêm û kurtiyê xwe hebûn, pirsgirêkê xwe hebûn. Gelê me gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê bi îrada xwe yê azad tiştek hilbijart yan referandomek çêkir. Îrada gel çi be em heta dawiyê rêz jê rê nîşan didin û em piştgiriya gel, îrada gel ya azad dikin li kû derê dibe bela bibe bi taybet Gelê me yê Başûrê Kurdistanê jî vêna bizanibe. Em di wê qenaetê de ne li hember van êrîş û gefên li ser gelê Kurd hem li Rojava hem li Bakur hem li Başûr tên kirin. Bersiva wê herî rast, herî xurt, herî dirist ew e em Yekîtiya xwe yê netewî ya azad em ava bikin û têkoşîna xwe yê azadiyê û demokrasiyê em bi hev re em karibin hîn bêtir xurt bikin û her kes divê vê bizanibe êdî Kurd hebûnek in, nasnameyek in, îradeyek in, di şerê dijî terorê de xwe isbat kirine Hem li Başûr hem li Rojava ji bo wê her kes divê vê heqîqetê bibîne. Yanî vegera siyasetên sedsala derbasbûyî wê aloziyan kûrtir bike û ev jî siyasetekî xelet e. Divê ev dewletên gi desthilatdar in li ser Kurdistanê gav paş bavêjin ji van siyaseta. Lê dîsa ez vê bêjim ji bo yê em karibin van destkefta biparêzin û gava bavêjin pêwîstî destpêkê di nav Kurda de bi yekîtiya netewî heye. Belê. Birêz Şahoz di nav Rojava de yan herêma Kurdî li Sûriye em dizanin hinek aloziyên siyasî hene, nakokiyên siyasî di nav partiyên siyasî yê Kurd de hene. Niha siyaset wek te anî ziman guherînî mezin çêdibin. Tu gavin hene ji bo ku partiyên Kurdê Rojava karibin em bêjin hevgirtinekê yan yekrêziyekê siyasî li dar xînin li dijî ev tiştên ku ji aliyê em bêjin rikberiya Sûrî ve yan rejîma Sûriye ve gefa li ser Kurda û neqebûlkirina wan ku Kurdên Sûriye bibin xwedî hêz û xwedî welat yan xwedî dewlet li Sûriye. Niha yanî em bi xwe ji bo hemî kesî, ji hemî aliya re, ji danûstandin û diyalogê re vekirîn. Di wî alî ve em wekû partî pirsgirêkê me di vî alî de nînin, em ji wê re vekirîne û wek me gavka dî jî anî ziman. Yanî li giştî Bakurê Sûrî bi beşdarbûna hemî pêkhateyan sîstemek tê avakirin. Deriyê beşdarbûna vê sîstemê ji her kesî re vekiriye. Yanî gelek alî tevlî wê ne, çi Kurd dibin, çi Ereb dibin, çi Siryan dibin, yanî gelek ne, Turkmen dibin. Di nav Kurda de jî piranî hêzên Kurdî yê li Rojavayê Kurdistanê di nava vê sîstemê de cihê xwe digirin. Ji xwe pêvajoya hilbijartinê li pêş me ye. Yanî bi hilbijartin her kes bi pîvanên demokrasiyê dikare hêza xwe Isbat bike, siyasetê xwe. Ku dixwaze di nava meclisekî de, di nava kongreyekî de nîqaşê wê bê kirin, berjewendiyê vê herêmê bi giştî çi ne çawa bên parastin, xebatê wê bên meşandin. Di nava çerçeveyekî bi vî rengî de meriv dikare pirsgirêkê xwe hemiya çareser bike. Yanî divê meriv bi hev re di nava sîstemekî demokratîk de be heta ku meriv karibe diyaloga bike yan jî nerînê xwe yê siyasî azad bîne ziman. Ana derfetê vêna heye. Wekî dijî Kongreya Netewî ya Kurdistanê di rojên pêş me de civînekî xwe yê şêwira netewî heye, taybet ji bo hemî partiyên Rojavayê Kurdistanê. Em jî tê de beşdar in. Ji bo serkeftina vê şêwirê jî çi tiştê bikeve ser milê me em amade ne pêk bînin. Di vê çerçevê de em amade ne yanî di vê qonaxê de tiştekî pêwîst dike ji bo em pirsgirêka kêmtir bikin, çareser bikin ji aliyê me ve em amade ne gav bavêjin. Niha wê çawa be pêwendiyê we bi welatên dervî yan welatên biyanî? Wê pêwendiyê we bi wan re çawa bin ji bo ku hûn karibin pesendkirina ev proja xwe ya federalîzm li hundirê Sûriye? Gavn hene, gavnî li ber çava hene ku hûn pêwendiyê xwe geştir bikin di rojên tê de? Bi rastî ji aliyê me ve yanî em hemî hêzên li Rojavayê Kurdistanê hene bi taybet yanî wekû şerê dijî terorê bi hevpeymaniya navnetewî re û di dereca yekê dijî Welatên Yekbûyî yê Amerîka de em wekû hevpar têkoşîna dijî terorê me van salên dawî bi hev re dameşandin. Tecrûbeyekî girîng jî derket pêş. Em dixwazin van danûstandin û van peywendî û elaqetêkî çêbûne hîn xurttir bikin, li pêş bixînin, dostaniya bi gelên Amerîkî, Ewropî, Rûsî, bi hemî gelên yanî giraniya wa heye di astê navnetewî de em dixwazin peywendiyê xwe hîn xurttir bikin û bi alîkar bin di çareseriyekî guncaw ji bo pirsên ku di Sûrî de hene. Û em wekû hêzekî demokratîk di Sûrî de yanî em xwe berpirsyar dibînin di pêşxistina siyaseta demokratîk de, di pêşxistina çareseriyekî siyasî ji bo aloziya ku di Sûrî de heye. Ji roja ewil ve em di vê çerçevê de têkoşînekî didin meşandin. Em di wê baweriyê de ne ku danûstandinê me demê pêş de divê hîn pêtir bi pêş ve biçin û piştgiriya wan ji bo ku bi rastî Nûnerên rasteqîn, rastî ê gi temsîla gel dikin, ê gi hêza wan li ser erdê heye, di danûstandinên siyasî yê ji bo pêşeroja Sûriyê de divê cihê xwe bigirin. Di vî alî de heta niha wekû pêwîst di aliyê siyasî de em beşdar nebûn. Her çiqas li ser erdê em bi hev re şerê dijî terorê dikin. Lê di aliyê siyasî de jî divê êdî ev gav bên avêtin. Ev ya jî berpirsiyartiya Hevpeymaniya Navnetewiyê û Amerîkayê di serî de. Belê. Birêz Şahoz Hesen Hevserokê Partiya PYD'ê yê nû gelek spas. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas xweş silav û rêz ji we û temaşevan we. Gelek spas, sax bê, silav û rêzê min jî ji we re.